Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Nêvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gihiştîne fêk û doz ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em hewl deyn mêvanekî yan çend mêvana li vêrê amade kên bo yekî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû kem rabûne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Doktor Salah Hirorî, mamostayê zankoyê û dîrok nivês. Amadehiya xwe izna Xwedê ev rû ke dê em behsê wê çendê keyn ka ew kawdanên vê gavê li vê deverê çêdibin dê çend kartêkirina xwe ya diwa rojê hebîtin. Erê ewa vê gavê çêdibît û berî vê gavê em bijîn li çerxê bîstê de çêbûy çend wek heviyeke di gelêk de heye. Me çend bi xwe mifa iş rûydanên berî vî serdemî wergirtiye ku vê gavê em bi xwe bikeyîne ders û em li ser xwe em bêjîn tatbîq bikeyin bo yekê em nekevîne di wa xeletiya de heger xeletî hebin ewên ku berî vê gavê çêbûy. Heman dem de dê behsê hebûna dewleta kurdî keyin ez bawerê me dê bîte tewerê me yê serekî jî ka dê çawa dewleta kurdî hebîtin û dê çawa dewletek hebîtin bi navê dewleta kurdî û kî ye dijatiya vê diketin û vêtin em çawa xwe bo vê çendê berhev keyn. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê ji diktorê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn şêm peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebît dê gehîte diktorî. Diktor, destpêkê tu gelek bi xêr radî ser sera serçava ev rû bo êvara badînan. Spas bo êvara badînan, spas bo te jî. Zor zor spas. Diktor em dê li vê çendê destpêkê em bêjîn dirêjahiya dîrokê de em bêjîn li hebûna Kurda û heta vî serdemî belku gelek cara derfet hebûye yan em bêjîn delîve çêbûye ku dewletek hebîtin bi navê dewleta Kurdî û ew derfete jî çênebûye negihiştiye çi encama. Eger çi ne ku heta vê gavê madem derfet heye, boçî ev derfete negihiştiye bine cih û cihê xwe nekiriye û dewleta kurdî çênebûye? Heta vê gavê jî em her li dîf wa derfeta digerîn lê encam nabin. Belê. Di dirêjahiya dîrokê de wekî te amaje pê kirî dewlet çêbûyne. Eger em dîroka kurda dabeş bikin ser çend qonaxa bi taybetî dîroka serdemê îslamê, dîroka nî, dîroka hevçerx, bi taybetî dîroka em bêjin ya nî de. Mebesta me ji dîroka nî 1514 heta 1918. Ev qonaxeya dîroka kurdayanî. Eger em laperê dîroka kurdayanî vekin, dê me gelek dewlet hebin. Yan şêwê heger dewlet jî nebin şêwê mîrgeha. Mîrgeh jî her wê ramanê det ku sîstemê siyasî hate birêvebirin pişlayê mîrî ve û desteka mîrî. Gelek cêwazî nîne li gel dewleta. Şêwazê birêvebirinê mîr û desthilatdariya mîrî û û texa bêjin ya rewşenbîr û texa pêşesaz û bazirgan û texa ayînî û heta dîma heye. Hebûna mîrgeha hebûna desthilatdariya şer'î. Desthilatdariya şer'î ya kurdî. Me gelek nimûne hene. Bo nimûne mîrgeha Soran serdemê Mîr Mihemedê Rewanduzî, mîrgeha Botan serdemê Mîr Bedirxanî, Baban, Ebdurehman Paşayê Zor cana diktor bes heger em miqarnê bikin gel hindek em bêjîn xelkê dî hindek kesê dî dema tiştekê wisa destkeftekê wisa hebît berdewam in li ser yanî nabîtin ku carekê mîrgehek bête rawestandin yan em bêjîn dewletek bête pîçkirin yanî heta têt ev tişte çêt bîtin gelek em bêjîn tedhiye pê dibêtin yêt me em berdewam hatîne ve xala destpêkî me dest pê kirî yanî bû madem me mîrgeh hebûne me dewlet hebûne û heta dawiyê û me hewl dan bes bû em careka dî îlla hatîne ve xala destpêkê. Belê. Bija el te derfet da neda min ez ez bersivê bidem. Belê. Temam ket. Bersiv yan em bijîn çerxê 19 yan sala 1800 heta 1850 ev qonaxa qonaxa vejandina mîrgehên Kurdiyê hizrên serbexwî peyda bûn. Bi taybetî ser wekî me gotî Mîr Mihemed Rawandizî, Bedirxan û Ebdurehman Paşayê Babanî. Aya eger em bêjîn boçî ev dewlete wekî bersiva pisyara te boçî ev dewlete neman. Tarîxê de dîrokê de du fakter hene fakterê serekî bû bû peydabûn û bû nemana her rîdaneka tarîxî. Em bêjîn fakterê navxweyî hene û fakterê derve. Fakterê navxweyî girêdayî mîrgeha ye. Yani em bêjîn rêxistin. Rêxistina bileşkerî yan rêxistina mîrgehê yan rêxistina wekî tenzîm em bêjîn. Girêdayî nebûna em bêjîn şengisteyekî aborî û yê civakî yê baş zayîdan rolê dewletên dewriber. Heke em bên rolê dewletên dewriber bi taybetî rolê dewleta Osmanî ku wî serdemî di wê qonaxê de bizava vejandina dewletê dest pê kir. Çunke tarîxa dewleta Osmanî tarîxeka dîrokeka dûr û dirêj e, gelek qonaxa de derbas bûye wek dewlet di vî serdemî de vejandina dewletê yanî îslahata dest pê kir. Evan îslahata û çaksaziya kartîkirin ser mîrgeha kiriye mîrgeh nemînin. Zayden rolê dewletên biyanî bi taybetî Berîtanya fakterê rehendê Berîtanî rehendê dewletên biyanî Bo nemana vê dewletê û pêskirina dewletê ev ê jî kartêkirin ser van dewleta kiriye. Em em hêşta bên salên 1700ê 1780 serdemê Şêx Ubeydullah Neherî ku serhildana bizava sala 1780 dest pê kiriye. Dîsan ew jî hewl daye yan X ji xalê programê wî yê siyasî danana ragihandina serhildanekê yan şoreşekê ev serhildane bibîte encam ku dewletek bête ragihandin. Boçî dewlet nehate ragihandin her dê zivirîne wan faktere. Fakterên navxweyî nebûna hêzeka leşkerî nebûna çekî, nebûna rêxistineka siyasî, nebûna çekekê berfireh, nebûna hebûna xiyanetê, şengistekê aborî zayîdan rolê dewletên dewrûber, rolê dewleta Osmanî, rolê dewleta Îranê, rolê dewleta Berîtanî. Berdewam serhildan û şoreşê Kurdî daxwaziya dewletekê kiriye. Bes eger tu bê boçî em negiheştîne armanc, armanca armanca xwe ya netewatî û dewletekê her ev faktere berdewam li gel bizava rizgarî xwaza Kurdî ku negihine encam. Zor can. Doktor tu nabînî xala lawaziyê di vê rê jî de dibîtin bo wî fakterî jî vegerîtin yanî her dewleteka çêdibîtin guman tê danîne kesek qiyadiyekê heye em bijîn wekû simbolekê ew dê wî welatî birêve bitin û em bijîn dê peywendiya xwe ji gel derdora, gel welatên zilhêz û heta dawiyê. Tu bêjî ev kesên ku rabûyne vê çendê bo hebûna mîrgehên Kurdî, dewleta Kurdî û heta dawiyê ew kese neşiyane vî çendê bikin. Mêjû nexandiye, dîrî mêjûyê û dîroka Kurdî bûyne, Neşiyane diristahî vê nama ku xelkî dilê hemiya de heye vê dimgehî, neşiyaye diristahî bigehin lewma dûm dirêj nebûyne. Bo şirovekirina vî babetî bêguman hinek nazariye hene yan bijîn hizir hene. Bo nimûne hizra rolê betalî di tarîxê de, rolê cimaetê yan mecmûe yan komê. Ev nazariyet felsefa tarîxê de hatine behskirin. Bêguman ew ew karê ew sohbeta te kir yan ew babetê rolê betalî yan rolê kesî dîrokê de gelek ser Kurda tatbîq dibêt. Yan em bêjin Kurdan gelek cara wextê serkirde et hate kuştin yan wextê serkirde nedima Serhildan bi dîmahî tat. Heger em bên bo nimûne behsê Mîr Bedirxanî bikin. Boçî Mîr Bedirxan yanî hate niyasîn wek mîrekê bi nav û deng û xwedan desthilatdariyeke berfireh û û di navê çîroka de hatiye û yanî behsê Mîr Bedirxanî bikin hemî dê niyasin. Mîr Bedirxanî destê xwe dane ser vê êşa tu dibêjî. Yanî boçî Kurd nebûyne êk yan boçî Kurdan Şoreş û serhildanê di Kurdî negihiştîne encam. Ewî destpêkê diyar bû ku ewî du fakter hene Kurd nebûyne dewlet yan Kurd negihiştîne encam yan serhildan û şoreşê twîne Kurdan e. Êk nebûna çekî, du nebûna êgirtinekî. Eger em bên berê xwe bideyne van her du xala, bi taybetî xala du êgirtinê. Êşa me Kurdeya mizmin nebûna ê girtinekê. Heta vê gavê. Heta vê gavê. Û îlac ji bo nedîtiye. Me'l ilm îlac ji bo çêdibît bo hende hebêt bo zextê danan, hende hebêt bo sukeriyê danan, sukerî pê tête xwarê. Bes bo ê girtina Kurdan. Heta nûke me çû çû îlac bo nedîtiye. Û ê girtina Kurdan eger em hizir bikin çi gava Kurd nêzîkî êk bûn yan ê girtinek peyda bi navbera Kurda de dibînî dijmin Hewl daye tefrîqe yan bêjin duberekê di navbera Kurda de peyda ket. Siyasiyet me yê Kurd çend mifa ji vê çendê, çend mifa ji Mîr Bedirxanî, çend mifa em bêjin Şêx Ubeydullah, Şêx Ebdulselam, Şêx Mehmûdî wergirtiye bû bû vê vê çendê. Serhildanê piştî ki heta ne Kurdistana Iraqê bi tenê belku Simkoyê Şikak heta dîmayê me çend serhildan hene me çend şoreş hene sera ê girtinê nebûna ê girtinê hebûna xiyanetê bê encam negehiştîne encamê xwe. La perê dîroka Kurdî hemiyê têk vede rolê xiyanetê û rolê nebûna ê girtinek. Ji ber hindê jî gelek kesên siyasî kesên rewşenbîrên Kurd bên ê girtinekê bi demin ez dê dewletekê deme te. Kapten Hay sala 1919 wek hakimê siyasiyê Berîtanî li Hewlêrê feqerekê da dibêjît tu ê girtinê bi demin bijne Kurda tu ê girtinekê bi demin ez ê dewletekê deme. Yanî girêdaneke hey mukim navbeyna ê girtinê navbeyna dewletê. Em bo çî nebûyne dewlet behsê girtinê dê tekin. Tarîxê ji da gelek cara Kurda xwe kiriye ke nimûneka berçav înim. Ya Mîr Bedirxanî. Mîr Bedirxanî hewldayê girtineka Kurdî peyda ket. Qulpeka pîroz sala 1800 û hindek dibêjin 38 39 hindek dibêjin 42 qulpeka Kurdî dane, girtineka Kurdî dane. Dewleta Osmanî wextê yekemîn car hêriş kiriye Mîr Bedirxanî, yekemîn car hêriş kire dewrûberên wî. Boçî de rêkeftin nebît di navbera wan bê teşkandin. Ev e dewleta Osmanî bi şehrezayî şiya Kurda ji nav bet sera nebûna ê girtinê. Û vê de were Şêx Ubeydullah Nehrî, Şêx Mehmûdê Hefîd, Ehmed Barzanî, Mela Mistefa, heta dîma Simkoyê Şikak. Heger tu bê faktera bigerî nebûna ê girtinê û xiyanetê dewrê xwe esasî ye. Zor çak. Diktor, vê gavê jî Me heman êş heye, em lêt nalîn. Bît derfeteka geleka zêrîn jî hebît, bît derfeteka geleka zêrîn hebît bo hebûna dewleta kurdî, çavên gelek xelkî li vêrê ne heqîqet evroke, yanî xelk gelek seht kete kurda bi çavekê mezintir, taybet piştî şikestina DAIŞ ser destê hêzên pêşmergey. Heqîqet û di heman dem de ne ê girtina kurdî yanî vê gavê ev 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 tiştê hostayê mezin tomar kir kurda dîrok dê behsê vê çendê ket ku DAIŞ hate şikestin ser destê kurda îşala dê dîmahîk jî yê ser destê kurda û em net ê girtî tu bînî heman delîve el me biçît û ev e mezintirîn delîve jî bît bo me. Ez dê bersiva te de pênasa dîrokê. Belê. Renge gelek pênasa dîrokê bikin wek xwendina rîdanê tarîxî yan xwendina rîdanê siyasî û aborî. Ev ne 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 pênasa dîrokê. Dîrok çi dibêjît? Yani wek zanistek, zanistekê mirovayetî. Xwendina rîdanê di berê û girêdan rîdanê nuke bû mebesta paşerojeka geş. Eger em vê pênasê, pênasa dîrokê tetbîq kin ser her rîdaneka siyasî ya berê ya peyda bûyî û girêdên gel rîdanê nuke. Bo nimûne em rîdana serhildaneka kurdî, bizaveka kurdî, hêrişek li ser Kurdistanê û girêdên gel rîdanê nuheyê DAIŞ. Hatina DAIŞ û ev hevrêkiya me ya dûr û dirêj li ser navbera me û DAIŞ de. Dibû te diyar bît ku hindek xalid muşterekî hene. Yani bo nimûne. Boçî em gelek cara fakterên neserkeftina serhildanê Kurdî digerîn. Yek ji wan faktera nebûna rêxistineka leşkerî. Ya rêk û pêk. Ya rêk û pêk. Nebûna fakterê dewlî, harîkariya dijî Kurda ye. Nebûna çekekê rêk û pêk, nebûna êgirtinekê. Heger bîra te tê te li par heyva heşt wextê DAIŞ peyda bû. Belê. Hindek çepera leşkerê Kurdî pêşmerge tûşî şikestinê. Heger tu li faktera gerî nebûna çekî nebûna qiyadî nebûna rêxistinê nebûna ser yek serkirde Belê. berfirehiya leşkerî berfirehiya çeperê Kurdan heger tu bê berê xwe bidê xalêt muşterekê heye. Li vêrê diyar dibît ku siyasiyet me yê Kurd yan serkirdêt me yê siyasiyet Kurd tarîx nexandiye. Da mifay ji wer bigirin ji wan xalêt lawaz. Amilê dewlî heger tu bê berê xwe bidê amilê dewlî di berjewendiya Kurda da bû. Serhildanê Kurdî da dijî Kurda da bû. Dijî Kurda bû. Bo nimûne serhildana her serhildaneka tu tu pelbijêrî. Ser bizava sala 1925 ya Şêx Seîdê Pîran. Berîtanya û dewleta Osmanî, Tirkiye û hemî dijî amilê dewlî, dijî serhildana sala li vêrê amilê dewlî gel Kurdan. Boçê em mifayê ji vê amilî nabînîn. Boçê em em mifayê ji de'ma dewlî nabînin. Hevpeymana bû nebû nûke bû paşerojê jî. Yanî mebesta min vêrê ew e em mifa ji tarîxê nayête wergirtin, taybetî kesên siyasî bo paşerojê. Heger dewletek bête dana yan hizrek bo avakirina dewletekê bête dana, em hizra berî nûke ka dewlet hatiye damezrandin belê. Boçî ev dewlete hate damezrandin mifay jî werbigirîn. Boçî ev dewlete berdewamî pê hate dan mifay jî werbigirîn. Boçî dewlet negihişte encam fakterê ne berdewamiya vê dewletê û şikestina dewletê hingê dê bo me diyar bît ku bo paşerojeka geş em dişên dewleta xwe berdewam. Doktor babet def min gelekî giring e lê birader Kak Mecîd Serhêlê ye dawer kirî. Kak Mecîd êvar baş. Kak Mecîd kerem ke. Êvar baş Kak Mecîd. Belê kerem ke. Kerem ke Seydayê min. Ez destxweşiyê li bernameyê hat dikim. Zor zor supas fermo. Seyda bawer bike heger mirov em em ê di nav dîrokê de vê gavê mirov behsê vê gavê bike ne tene berî sedsala sedsala û çû vê gavê hel vê gavê ye vê gavê em em dê behsê mesel Şingarê keyin. Belê. Şingarê 200 Heşdi Şe'bî 200 Heşdi Şe'bî bê Heydere çi navê bê biçîte Silêmaniyê û Silêmaniyê re bê biçîte Bexda baraj Bexda bînî bête wêrê 200 300 ewêdiya bînî patayekî li wêrê hildet ez Heşdi Şe'bî me. Çar PKK bên çine bin du kunave boçî vê gavê çareser nakin. Çi meşûle Mîrê Bedirxan e, meşûle Biyêdî ye. Em vê gavê haliyan da, behsê haliyan da kein. Vê gavê baranek barî. Tu boçî dê berî behsê Memnûnî te me Kak Mecîd. Mişkîla me aha ev e. Tu zanî mişkîla me ev e Kak Mecîd. Me bi xwe serboriş ya borî wernegirtiye heqîqet. Mişkîla me ev e ku mirov hizir di serborê de naket Kak Mecîd. Yanî viya be tu hizir pindê de bikey ka eva borî çi çêbû ez bi xwe min fay jê wergirim. Lewma cenabê te jî herê we dibijît bijîtin min şûleş wî ne baş e madem te şûleş rabirdûyê xwe nîne tu dê çawa vê gavê îstîfadeyê lê wergirî. Bo min behsê tu zanî çi bike Kak Mecîd bo min behsê hindê bike tu dê çawa îstîfadeyê em bijîn kesanê borî key ew ê serkirdeyê ku neşiyay welatekê rizgar ket neşiyay dewletekê çêket neşiyay xelkê xwe bedgehîn te keranekê aramtir. Em ê behsê hindê dikin ez barê me tu dûrî babetî Kak Mecîd memnûnê te me heker babetî vegirêdayî nebin reca em gelî biradera bila peywendî daxil nebin. Diktor yanî tu bêjî dewleta Kurdî çê bîtin vî demî yanî bête ragihandin em bêjîn me dewletek çê kir bes wekî em Kurdî dibêjîn wekî peqîşka kezanê bîtin careka dî peqît wekî gelek carên dî ku çêbûy peqîtin û û ev navê giran ser me bi giranî bi rawestî piştî hingî çunku me got em dewletî wî haletî da derdorê te jî em hemî zanîn kî ne belku ji bilî derdora jî hindek hebin yanî vê gavê jî diyar kin ku gel hindê ne serbixweya Kurdî hebît lê kêşa mezin derdor in û em vî çendê bi ragihînîn ku em bûyîne dewlet lê dîma wekî peqîşka kezanê lê bêt û bi serê me de mezintir lê bêtin bi navê dewletê. Pêşbînî têne kirinê ku guherînên mezin dê li vê deverê peyda bin û gelek tesrîhat û gelek daxuyaniyê dewleta têne danan ku dê guherînên mezin li vê deverê çêbin. Guman nîne dewlet peydabûna dewleteka Kurdî peyda bît. Ekî dê peyda bîtin. Dê peyda bît. Dê peyda bît. Bes heker ser vî esasê vê gavê bîtin. Ez jî bawer nakim ser vî esasî peyda bît. Çunke hizra siyasî bi taybetî hizra siyasî heger tu muqarene nûke bikê li gel berî nûke renge hizra siyasî gelek pêş ketiye. Tu wê bawerê de me dewlet dê bi salekê du sala yan wekî em bêjîn sêrkitek nîne tu dê tu dê bilind key dê dewletek çêbîtin. Binemayê dewletê hêdî hêdî peyda dibin. Bo nimûne şengistê aborî. Nûke li Kurdistanê rast e tûşî qeyranên aborî bûne bes hêdî hêdî serbexweyeke aboriya peyda dibît. Hebûna gazê û bêjîn samanên sirûştî li vê deverê kartêkirinê dê li ser peydabûna dewletê kin û dê dewletekê pêşê xin. Dîtina min wek vekulerekî tarîxê ne wek bijîn siyasiyek çunke ferq e. Belê belê. Ez bêjim siyasiyek ferqek bijim vekulerekî tarîxê. Dewletê Kurdî peyda bûyne. Dewletê Kurdî peyda bûyne û bû çend sala vekêşayne û Bes ev xalên me berî vê gavê gotî tê da nebûyne. Tê da nebûyne. Lewma serkeftin neyne. Ji ber hindê em bêjin siyasiyên Kurd pêdiviya tarîxê bixwînin da ev dewleta Kurdî peyda bît û da berdewam bît û da wekî Yê berî nûkelê nehên. Zor. Û nexşê dewletê jî hatiye danan. Yani nimûneyekî bi te bêjim Peymana Sîver sala 1920 nexşekî siyasî hate, nexşekî Kurdistanekî hate danan. Bes ew guhorînê piştî hingê peyda bûyne berjewendiya Kurdan em wan Kurda mifa ji wan guhorîna nedît. Bo nimûne bendê 62, 63, 64 bendê 63 dibêjî dewleteka Kurdî bihête danan Sinûrê wê hatine destnîşankirin piştî maweyê salekê kar bû bête kirinê ku ev dewlete bête danan. Bes ew guhorînê piştî hingê peyda bûn. Kurda derfet nedîtiye ew dewlet nehatiye. Yani heger em bêjîn ev şikandina hizra peydabûna dewletekê hatiye şikandin. Yani wekî em em bêjîn ku behsê dewletê hatiye kirin, behsê dewletê tê te kirin. Îden avakirina dewletê dê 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 sanehî bît bes ne ne projeyekê û di roja belku dê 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 wekî dibêjin rêgeka rêgeka dûr û dirêj e û dê metirsî jî bît û metirsî jî bît. Zor çend. Em dê va peywendiya wergîn. Kak Selam êvar baş. Elo êvar baş Selam. Elo belê Seyda êvara te jî baş. Baştir se serê min kerem ke Seyda. Xêr hatina Seydayê berêz keyn. Memnûnê te me. Her çend gelek behsê terîxê kevn kir. Belê. Ma em diçine terîxo kevn do çi me nimûne ku gelek rojan li terîxo kevn wegirtî. Belê. Çimku yek îmara nebû yek. Belê. Yek terîx jî nebû yek. Heta nûke Kurd terîxe ku wisa jî bi xwe nenivîse ku em tecrîbe jê bigirîn. Belê. Hema nimûne me ya ji xwe re cantir a a nûke em ê bînîn. Evê evê tecrîbe ho ya keşxe ya cana taze eva ku em pê ve bûne îbreta her sê dîna. Eger vê dersûdanî bikin ela wela em ê behsê dewletê dikin. Xwedê vê dersûdanî xwe em ê bîne mexfere jî. Belê. Ev e yek. Ya duê ew ê ma du hizb nebine yek. Çar mirov nebin va deh mirov pêk bînin. Belê. Ceyşeke ya şerekê dijmineke gelekê giran dike. Bes tu bes dextê bîte roja şerî dê bêje ev e hewa li hilbijartina ye. Her yekê bo hizba xwe dikeve hewa. Qiyadeka muwehed nîne heta noke ku pêşmergehî pê bi rê ve bibe. Piştê hingê jî dihey berê xwe deyê Belê, belê. Hezara zibat û qaîdên eskerî yek mudereb yek sahê Kurdistanê de heş Helepçe heta têye Zaxo Belê. û xerîcet her du Kurdî yek Qereçûran û û Zaxo pîvazeka pîvazekê jî pê naden hindekê tîne qaîd û dayîne ser serê vê alemê vê qiyadê vê birêve ber xwe qelemê jî nizanin binivîsin hemî jî tîne rutbê hîwa û emîra erê baş e ma Hindek usulên eskerî ya dayê hene, hindek qewimiyên eskerî hene. Belê, belê. Eve me her ew Hindek tiştê canê heye. Belê. Bêtir hindek pêngava par biçin da Mamoste, eve her em zanîn ku belê bo wela min berê başî ve çîn. Zor can. Rast e gaza vekeftin Kurdistanê bes gaz jî ya diletêk ne ne mirovê 4000 da. Belê. İqtisada me ne mirovê 4000 da ne. Vêt mirov hebin me pê bi rê ben. Wallahi ya billahi wa tallahi. Em çêne Sûriyê. Em çêne Tirkiyê, em çêne Îranê, em çêne Iraqê. Bes biçem neşênê, Amerîka lê pişta wo. Xwedê Amerîka pişta me bîde xwe Rûsî lê. Belê. Memnûnê te me. Zor zor spas. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed kerem ke. Alo. Êvar baş Kak Ehmed. Memnûn êvara we baş. Serçavên min fermo. Carê Xirabnamê vanê te dikem Zor zor spas. Zor spas. Kak Selamî Fastî ez xwezim kak Selamî bînim û cenabê te û mêvanê te hîn reşbîn in ragihandina dewleta Tirkî. Hûn çend reşbîn bîn hemî me her tiştekê pêzî bû dewletbûnê me amade ye. Me leşkerekê yê baş yanî ku hemî dinya behsê pêşmergeyê dike, me serokekê mîna cenabê serokê heye, me siyaseteka naçe heye. Belê ez hindî dibînim bername cenabê te û ev siyasetmedarê tu amade dike hemî te reşbîn in ke li gel ragihandina dewleta Kurdî. Bo çi? Wellahî. Yekbîn nabin bu şer hemî takê Kurd ew a ter nabin ew ew bu takê Kurd nabin ku heş dewletbûnê bikin bikî erê wele wextê hatî me milet erebadî nema bes bila bin destê di van dewleta bî bu çi her dem em dê di rastbîn bîn wela ma em nav xwe de vêk nakin em xwe sebebê nav xwe de yîne pêşmerge Kurdistanê em nabêjin me pêşmergê çi hizbayê Kurdistanê Şingal rizgar kir her dezgah bi ragihandinê gotî YPG û YPK PJK û heta dimayê Bu çi nabêjin pêşmergeyê Kurdistanê? Em Amerîka, Ewropa, dinya ne behsê leşkerê Kurdistanê, pêşmergeyê Kurdistanê dike. Her cenabê ez diştin ya PK û PJK. Eger hîn bêjin pêşmergeyê Kurdistanê, erê dê dinya hemî jî me têk nake. Em xwe yê bîne sebeb hindê ku dewleta Kurdî neyê ragihandin, em xwe yê bîne sebeb hindê ku ev dewletên dirasê gel Kurdistana me Kak Ehmed çek derî vê de min jî. Xwişkêrek wan ku dewleta Kurdî neyê çêkirin. Kak Ehmed dê derî vê de em jî. Te telefon dane ez memnûnê te me. Ez bêjim ez neyê reşbînim ku dewleta Kurdî nabît. Bes ez ê reşbînim ser vî destûdarî nabît. Heger Kak Ehmed an gelek êndî bêjin me şengistên dewletbûnê hene ez dê bêjim me yê teyn bes me gelek jî nînin wekî ku me û diktorî behs ser kirî. Nimûna wê çendê yanî heta vê gavê em neşiyayîne hêzekê çêkeyn Ku serperiştiya wê filan kurê filanî biket. Yanî hemî wekî êk bît. Çekê wê hemî destê yek mirov de bît. Çekê wê hemî destê wezaretekê de bît. Me çi hêz, ev rûke hêzeka li vêrê derkevî sibahê yekê diyê li wêre he derkevî. Yanî ev e mezintirîn diktor, ev e mezintirîn delîl nîne ku dewlet hosa bi rê ve naçît. Heker hebît jî wekî me gotî dê wekî yê di berî nûke hebît. Sebeba keftina dewletê di berî nûke çi bû? Ew bû ku qiyadiyek nebû. Ma heger qiyadiyek hebît va hemiya rêxet ser ser û ser çavêt me bin emrê wî ne bes me bigehîn te dewletekê ku ne bi serê me da bişkê. Ez dê dîf axiftina kak Ehmedî me me negotiye em reşbînî Belê. Bo danana dewleteka kurdî. Me şengistê dewleteka kurdî hene. Belê me got berî vî berî ew bêjî. Berî berî ew bêjî. Belê belê. Berê me me gotî dewleta kurdî jî em em piştrast nîn di her Heta me diyar kir ka çi ne şengiste jî belê. Şengiste jî me diyar kirin û dê peyda bît jî. Belê. Û heger tu muqarena rîdanê di berî nuke bikey hêdî hêdî kurd gehiştine wê radeyê ku mifay ji tarîxê û dîrokê werbigirin. Yanî bo nimûne serkirdayetiya ya leşkerê kurdî mebesta me çi ye? Ew tiştê dibine fakterê neserkeftina kurdan em behsê wan çenda bikin wê wê babetî bikin. Mesela me behsê rêxistina leşkerî kir. Ew jî li gel me bû ku rêxistineka leşkerî. Hedefa me çi ye em yani li vê bernameyê hedefa me çi ye em behs bikin? Em bêjin ku nexweşiyê di Kurd de ev ne, em çareseriyê bo bînîn. Ne mebesta me ew em reşbîn bîn bo bo peydabûna dewleteka Kurdî. Heger tu em bo rîdanê par çûbayne sala yet heyva heşt. Belê. Gelek cara di ragihandinê de hate diyarkirin. Pêşmergê Kurdistanê, leşkerê Kurdistanê, em bêjin leşkerê Kurdistanê bi hemî Te hemî hemî hêzê dixwe be. Hêzê dixwe be. Te berê xwe daba ragihandinê yani rêxistineka rêxistineka dirist nebû. Bo nimûne heger te berê xwe daba cilkê pêşmergeyê êkî keskê tariye êkî keskê vekirî êkî neza çawa ye. Sehkêl destpêkê êkî bi cilkê Kurdî çûy. Hemasa xelkê rast e bo hindek ku bergiriyê ji Kurdistanê bikin. Bar bes bo rêxistineka leşkerî. Bo êkê biyanî sehkete te ku eve dê bine dewlet sibahî yan deh salê dî. Bes piştî ev ev çenda bi serê bi serê deverê de hatiye ev guherînê peyda bûn bo azadkirina Şingalê. Heger te te her careka dî mutabaa ragihandinê kiriba. Cilkê wan it mureteb, êk cilik. Elemê Kurdistanê. Çûneka rêk û pêk. Çûneka rêk û pêk, tenzîmeka baştir. Hema ev me me divê vê xalê. Vê xalê bikin ku ev xale mifa jê bête wergirtin bo paşerojê heger dewlet bihête danan da dewletek ser esasekî durist bête dan. Leşkerekî rêkxistî hebît serkirdayetiya Kurdî vê carê serkeftin îna azadkirina Şingalê de. Yani em ê behsê vê dikin. Bes rengel berî no ke Kurda mifa ji vê çendê wernegirtî. Yani heta me got jî belku hindek kesa hindek cihan bêjîn feşel îna egerê wê çendê yan çekê zêde nebû, çekê em bijîn bi hêz û pêşkeftî nebû yan kesekê qiyadiyekî durist nebû lê berovajî jî me dît berî çendekî serkeftin hebû. Serkirdayetiya Kurdî mifa ji amilê dewlî wergirt yanî hevpeyman. Belê. Ev e xaleka geleka baş e. Fi'len jî ev e dîrokeke tê tomarkirin. Yanî tu dewleteka zilhêza mezin bîniye deverê. û harîkariya te bike bo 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 hel bo bo dijî Daiş eve serkeftin e. Vêca ka te bi çi rêk îna wî eve serkeftin e. Zor can. Eve xaleka muhîm girîng e tarîxê de ku me mifa ji wer bigirîn û me mifa ji wer girt bo paşerojê Zor can. Diktor. Paşerojê de yanî belku gelek ji evê peywendî jî kirî birader bêjin em nevegerîne ve dîrokê lê li dev min bi xwe dîrok ew e ku nasnama miletî destnîşan dike tu zanî ka her erêk çi ye. Eger ruxsat bît ez bêjim kak Selam behs kir xalek behs kir ku gelek cara wextê behsê dîrokê tê te kirine gelek vê gazintê ji dîroknivîsa dikin bêj dîrok nahête nivîsînê dîroka me nehatiye nivîsînê ez nizanim yanî evan biraderan yan evan hevalan Çêdibît pertûxana kurdî nedîtibît. Yani ez nizanim nûke hindek cara em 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 pêdivî qutabiyekê masterê ne qutabiyekê doktora em hêdî hêdî çûne dîrokê dewrubera. Boçî çunke hindî me dîroka xwe ya nivîsî hindî me dîroka xwe ya çap kirî. Ji ber hindê ew hizir dikin ku Şerefxanê Bedlîsî Mihemed Emîn Zekî bi tenê dîroka nivîsî. Yani ez nizanim çi babet maye heta neke dîroka kevin, dîroka hevçerx, dîroka nî. Dîroka Şoreşa Eylûlê ya kes pişt me te nehdeh rîsalê di masterê û doktora li ser hatî. Dîroka partên siyasî, dîroka helwîstê partên siyasî, dîrok yanî noke em em ê li babetekî digerîn ku nehat te sernivîsî nîne. Bije ez nizanim boçî ev ev hevalane behsê hindê dikin ku dîrok nehat. Dîroka hatiye nivîsînê bes em naxwîn em dîrokê naxwînê. Zor can. Te destê xwe dane ser birînê. Diktor, berî nûke em bijîn dîrokê de Belku Kurda gelek cara baweriya xwe em bijîn hindek welatên derdor yan hindek welatên zilhêzên cîhanî belku ne derdor jî bin înayê û dîmayê xiyanet lê kirî bûyne eger ku her ew bûyne îtîfaq jî digel kirine her ew bûyne dîmayê Kurd gehandîne xalên destpêkî û belku li destpêkê jî nehêla bin heta gelek cara digotî nemana Kurda ye vê gav vê di vê îtîfaqê de nemana Kurda de hête diyarkirin. Tu dibînî ku vê carê ev îtîfaqên me ku vê gavê cenabê te got yanî hatina va hêzên hosayên mezin nimûne Rûsya, Emerîkaya û heta dîmayê wel me nehête ve ku em wekî berê lê bên. Ev îtîfaqê me digel vana kirîn bi ser her esasekê bin. Îtîfaqê wisa bin piştgîriya me bête kirin. Ne xiyanet li me bête kirin. Çimku gelek cara tête gotin Kurd zî bawer dikin. Zî bawer li kesê beramberî xwe diket lewma kevîte di va kêşa de. Tu bêjî vê gavê jî heman Sînaryo bête dubarekirin û Kurdistan ser hindek welata bête dabeşkirin evêt ku vê gavê hatîne vêrê bi merema harîkarî kirinê. Hatina dewletên biyanî bê guman. Yanî em wextê em behsê dewletên biyanî dikin îcar çi dikevin de çi dinuke de. Bo nimûne dê behsê Berîtanyayê te kirinê, behsê Rûsyayê te kirinê. Çêdibî dinuke rolê Berîtanya, Amerîka rolê Berîtanya digêrî te kirin muqarena tarîxî bikin. Bê berjewendî nehatîne Kurdistanê. Bê berjewendî nehatîne Kurdistanê. Bes her ber herekî her herekî qiyasê xwe hebû ew ê Rûsya bû berjewendiya xwe ya hatî. Berî Berîtanya wî serdemî bû ber Emrîka tu muqarene li gel nûke biket Emrîka bû berjewendiyê xwe hatîne û tu jî wekî devereka dijî dijî desthilatdariya Rûsî dijî hatina Rûsî yan dijî ku em bêjin nûke Îran e. Di vêrê de Kurdan çi min faş wê çendê wergirtî yan Kurd pêgehê Kurda di vêrê de Kurd bêguman ev e xalekan bijîn ya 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 ne baş e Kurd ne xudan biryar bûn yanî Kurd ne dewlet bûn ku bişên mifa ji vê çendê werbigirin. Nuke pêgehekî Kurdiye hey Herêma Kurdistanê hey. Heger em zivrîne tarîxê xwendina tarîxê Bihête xwendin, aya Rûsya wextê xwe gihandiye bijîn Kurdan, palpiştiya Kurda yan palpiştiya hindek şoreşa kirî bû hindek mebesta bes wextê digiheşte xalekê da palpiştiya xwe vekişin. Yan Berîtanya wextê dema yan palpiştiya Şêx Mehmûdî dikir wextê dizanî ku Şêx Mehmûd dijî desthilatiya re wê rastiya da xwe vekişî. Aya heger siyasiyet me yê bikeve ev ê çendê bixwînin. Dê bi wan diyar bidê şên mifay mifay desthilatdariya yan bijîn hevkariya biyanî dema dewletên biyanî wergirin ekîd ka tu çendê yanî rêkeftinek yan ne em nebêjin rêkeftinek bes ew bêta demê biyanî harîkariya te bikin beramberî çi û tu çendê dişê mifay ji wer bigirî ev e bihête li ber çav wergirtin bêguman hatina dewletên biyanî nûke jî û dikevin de em bêjin bê Berjewendî nîne. Berjewendî hene. Bo hinek berjewendiya hatîne, bes ka tu dê çend mifay ji wê berjewendiyê wergirî, tu dê çend mifay ji de'ma, tu dê çend wê Hatina wî de'mê, wergirî. wê de'mê çend bo maweyekê dirêj bo tu dê bo berjewendiya xwe bikarînî. Zor çend e. Diktor em dê va peywendiya wergirîn. Belê. Kak Ebdula êvar baş. Elo êvar baş, hanî Ser baş çavên mamoste kak Bilbil. Ebdula, kerem ke. Belê xizmeta mêvanê te dikem. Dengê kak Ebdula gelekê kêm e. Kerem ke kak Belê. Ebdula. Dest te nike? Kerem ke bira, kerem ke. Belê, destxweşî li te werî ev dikem. Memnûnê te me. Belê, sebaret Kurd û dîrok vêre min dê esama jî xwelekê bidem. Eger mirovî rabûrdê xwe ji bîr kir, mirov dê dahatê xwe jî ji bîr bike. Belê. Yanî têk ve girêdayî ne. Belê. Bes li vêre bo çi em Kurd heker em dîrok û Kurda bîn nekerê û xwînên Kurd kevin de êk nebûyne. Yanî bo nimûne carê mêrnijîn hebûn. Mêrnijîn di navbera mêrnijîn de kurdî hebû, girjî û alozî hebû û heta nike jî heman jî em ê serberekê diçîn. Ev ê pirsiyarê duwê jî bo çi heta nike miletê Kurd hêzek niye ku em bişin vê hêzê bê Ewropa û Amerîka em bişin bergîriyê li xwe bikin. Belê. Heker em bûyîne êk dê me hêz jî hebît. Belê. Belê. Memnûnê te me kak Ebdila. Kak Esmet barê me digel me. Belê nema digel me. Ez barê me. Me bersiva kak Ebdulay de ez bêjim. Belê belê heker em bûyîne em bêjîn êk dê me Dewletek jî. Dewletek jî hebîtin û dê me hêzekayê girt jî bes bêjîtin dirêjahiya dîrokê de û heta vê gavê yanî cihê serencê ev e dirêjahiya dîrokê de û heta vê gavê em her êk nînî yanî em berdewam ser rostayê tê ku diveyne û yan em bêjîn lêk dîr keftîne û xelkeke Çi tewara me hatî yan seh kiriye me yan em vêk ra berdayîn. Yanî bo em êk nebûyîne dirêjahiya dîrokê de heta vê gavê pisyara wî ew. Bêguman cihê cografiyê Kurdistanê yan cihê stratejiyê Kurdistanê, hebûna dewletên biyanî, hebûna ne dewletekê û çend dewleta fakter bûyîne ku Kurd nebîne êk. Yan em bijîn cihê Kurdistanê bi taybetî dikevin da navbeyna dewleta bijîn ya Osmanî û navbeyna dewleta bijîn ya Farisî yan Safewî yan Qaçerî heta dîmahiyê ev e fakter bûyne ku herêkê Kurda bi kêşta xwe Kurda Kurda nekete êk. Berdewam em bêjin Berîtanya piştî hatî, berdewam piştî hingê ew dewletên dewrûber hatîn. Herêkê pirêgekî viya mifay ji Kurda wergirît. Viya ye pirêgekî mifay ji Kurdistanê wergirît. Ji ber hindê ev e farekê serekî ye bû nebûna peywendiyê di Kurdayan bijîn hebûna êgirtineka Kurdî. Êgirtineka Kurdî ne bi tenê di navbeyna Kurd û Kurda, yanî em bêjin heta di navbeyna serhildanê di Kurdî jî de gelek cara êgirtin peyda bûye. Bo nimûne Şêx Mehmûdê Hefîd demê serhildana 19 herçende Şêx Mehmûdî gelek hewl dayne gelek serhildan bes gelek cara amilê coğrafî bûye sebeb ku dewrûber harîkariya wî neke. Sala 1919 Şêx Mehmûdî serhildanek kir. Barzan yan bijîn Şêx Ehmed Barzanî harîkarî bû Şêx Mehmûdî hinart Bes ji ber amilê cografî heta heta hêza Barzan gehiştiye dev Şêx Mehmûdî, serhildan xilas bû Şêx Mehmûd hatibû girtin. Em em canibekî dî wergirin. Serhildana Araratê sala 1927 heta 31 demê peyda bû li Kurdistana Bakur. Hêz li Iraqê bû hate hinartin. Bes heta hêz gehiştiye wê deverê. Serhildanim dîmayê hatû hatibû. Yanî ev em çi bijîn amilê cografî gelek cara fakter e ne peydabûna êgirtina kok. Bes em her dibêjîn êgirtina kurdî nuke amilê cografî nîne. Çi dibît amilê bijîn cihê cografiyê Kurdistanê bes gel hindê êgirtinek peyda dibît hêdî hêdî hinartina pêşmergey bû bo Kobanê. Ne nîşana êgirtinê ye. Harîkariya Kurdan taybetî vê deverê bû ev ev bijîn ev muhawele têne kirinê ku çareseriyan aştî careka dî li Tirkiya bihête careka dî nî bîte ve yan harîkariya pêşmergey bû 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 Sûriye bû Kurdistana Sûriye û gelek cihan ev e nîşanê peydabûna êgirtineke hêşta Em em bê umêd nebûyne ji nebûna êgirtinekê ber ku êgirtine hêdî hêdî ya ya berbelav. Siyasiyet Kurd ez bawer im hest bi vê çendê dikin û cihê rastî cihê cihê dilxweşî ye ku êgirtin em hin reşbîn nebîn beramberî dîrokê. Doktor, tête gotin ku rêkeftina Sykes-Picot piştî çend em bêjîn mehekên dî dê sedsaliyê xilas ket û ev rêkeftine dihête helweşandin, Wî haletî de rêkeftineka dî dê hebîtin. Tu dibînî. Heke rêkeftineka dî hebû, dê Kurd kevne kîra vê nexşey de? Dê çi bîte mesîrê Kurda û kî dê bîte ew ku îstîfade li vê deverê bîn? Çimku ev rûke gelek hêz hatine di nava sinûrê Kurdistanê de û şer li vêrê tête kirin û belku heta em bijîn vê dîmaya Rûsya jî hat û bi hêzeka geleka quwet jî hat û şiya rol jî hebîte. Belê. Ez gelek behsê rêkeftina Sykes-Picot tête kirine 1916 û dabeşkirina deverên dewleta Osmanî û taybetî şwana Kurdistan ku hatiye dabeşkirin pişkek bûye tabiî Rûsya û yek Berîtanya û Kurdistana Sûriyê bûye parçek ji dewleta Fransî. Îtîfaqiya Sykes-Picot nemaye yanî bû mawê salekê. Çunke îtîfaqiya Sykes-Picot 16 bi xwe jî navê wê ragihandinê de gelek car xeletê te gotinê. Navê wê Sykes-Picot Sazanov e. Sykes-Picot, Sykes û Picot û Zayden Sazanov sala 1916 rêkeftinekê kadê çawa rojhelatî di navbera xwe de dabeş kir. Kirine sê reng yan sê herf A û B û C. Her herfek ji vana bû dewletekê. Li sala 1917 ev Sykes-Picot nema. Çunke piştî Rûsya xwe Sazanovî xwe vekêşa şoreşa Belşefî ev îtîfaqiye nema. Piştî 1919 piştî em bêjin Kongrê Aştiye hatiye girêdan ev îtîfaqiye nema û behsê wê îtîfaqiye nehate kirinê. Bes mebest li vêrê ev tebîra îtîfaqiye Sykes-Picot çiye? Mebesta wan darêştina nexşê niyê rojhelatiye. Belê. Mebesta wan ev e. Aya li vêrê Kurdê çi pêgeh wergirin? Ev hizra min Kurd çunke cihê coğrafiyê Kurdistanê nêzîkî Îranê, yanî nêzîkî Rûsya, nêzîkî Sûriya, renge nêzîkî Rûsya bin. Nêzîkî Tirkiya, Tirkiya yanî nêzîkî em şin bêjî nêzîkî hevpeymana ye. Iraq navbeyna Rûsya û navbeyna hevpeymana pitir navbeyna Rûsya û navbeyna Îranê. Heke em bên berê xwe bideyne wekî hîlalekî bi erebî dibêjine wekî qewsekê. Kurd vê deverê de bêguman dê pêgehekê baş hebît yani dewlet hevrikiya dewleta seravî pêgehî dê Kurd heke bişên pêgehekê baş taybetî li dev hevpeymana çê bikin bêguman dê Kurd li vêrê bine xudan biryar û dê bide bingehekê baş bo paşeroja kêşa Kurdî. Belê. Tu bêjî bibine xudan biryar yan wekî me berî vê gavê gotî biryara Kurda destê Kurda da Kurda da bît. Nebît, meselen nebîte destê Kurda da nimûne me berî vê gavê got ev hêze hatine vêrê Rûsya hat bîtin ev cihe ser va welata da bêne dabeşkirin bibine bingehên wan bingehên her tiştekî bibine bingehên wan xalên wan li va devera yan jî fi'lî dê Kurd li vêrê bine xudan pêgeh xudan biryar, xudan sinûr, xudan desthilat û kamil li vêrê wergirin. Yan jî dê vegerîne bi her çi nebît sala berî 2003 yê em dê bêjin. Yanî sinûrê me digel welatê Iraqê her dê ew bû me zivrî teve. Ez di wê hizirê danînim ku Kurd berev paş ve biçin. Çunke hebûna vî pêgehî li vê deverê dê bite cihê girîngiya dewletên biyanî. Pêgehê Kurda bi taybetî piştî Kurdan ev serkeftinê nî tomar kirîn. Bi taybetî li Şingarê û dewrberên wê hebû tenê Kurd wekî tê te gotin ew bi tenê beramberî Daişê rastiyane. Ekîdê Daişe got dijî hêtin ez wê teweqeê dikim ku dê gelek Daiş gelek rengê diyê Daişa hên. Heke Kurd vê carê xwe ragirin beramberî Daiş û hêşta serkeftina tomar kin bêguman dê hizir dev dewletên biyanî çêbin taybetî dijî çepere mebesta min dijî çeperên Rûsya li gel Amerîka bêguman dê bine xudan biryar û dê bine xudan pêgeh bes bi hindê ku serkirdayetiya siyasî ew pêngavê tavêjît pêngavê hekîmane bin. Yan em bêjin ew pêngavê tavêjin dîrasekirî bin. Ne êk biryar bît. Yani em bêjin pêgeh siyasiyên Kurd êk biryar bin û êk bêjin êk gengeşe bêne êk gengeşe bêne kirinê biryareka êkane bît ne her. Terefekê siyasî biryarekê bide bêguman dê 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 pêgehekê baş bo Kurda peyda bît. Nav rêxistina navmalî ya Kurdî li vêrê û êk helwîst hebît bêguman dê dê pêgehekê baş hebît. Bes heger eve nebît eve di her mezivrîne te babetê tarîxê. Zor can. Çunke heger navmaliya heger ê girtinek hebît di nav Kurda de bêguman amilê yanî gelek cara tarîxê de ev babetê tê de behs kirin. Amilê daxilî amilê daxilî gelekê muhîm e bo rûydanê tarîxî. Ji ber hindê jî amilê tarîxî heger yê yê pêz bît bêguman amilê xaricî jî dê pêz bît. Belê. Doktor, dema behsê dewleta Kurdî tê kirin bêjin dewletên derdor zikê wa pê têşîn. Ez ê vê kelîmê bijim yanî wextê tu bêjî dewleta Kurdî ka Ereb in, ka Tirkiya ye, ka Îran e heta dawiyê zikê wa pê têşî tu û di gewriyê de naçît ku tiştek hewîtin navê dewleta Kurdî. Em metirsî ne li ser va welata, em çî ne li ser va welata? Bo çî hewl nahêne dan ku îstîfade li me bête dîtin? Yanî heta vê gavê Kurdistan bûye cihekê gelekê bi hêzê bazirganî yanî ku bazirganiyê digel Kurda bikin. Her bazirganiyeka te divê te evroke belkû diçênin sinorên Kurdistanê de bi xwe îstîfade lê bikin. Bo çî li me tirsin? Yan jî ev e netirseke hindek egerê dî hene. Fizra min dewleta Kurdî ew tu behs dikey. Ez nizam ew dewlet e daxilê Iraqê de yanî mebesta te Herêma Kurdistanê. Mebesta min daxilî herêm sinorê me yên Herêma Kurdistanê ku Iraqê de. Mebesta te Kurdistana mezin e. Kurdistana Herêma Kurdistanê ku em ev çend parêzgeh e. Ev çend yanî ev pêgehê ev ev pêşkeftina Kurdistanê bi xwe vedîtî. Bi taybetî xwe li gelek ber gelek giriftariya girtiye. Ji wana giriftariya darayî û xwe li ber giriftariyên siyasî girtiye, giriftariyên leşkerî wek DAIŞ. Ev e boye encamê wê çendê ku hizrek bo Kurda bête kirinê. Ev serkeftinê di Kurda ji ber hindê û hebûna hebûna berjewendiyê hindek dewleta bi taybetî hebûna berjewendiyê dewletê biyanî yê dijî çeperê Rûsya ev e jî fakterek ku hizrek bo Kurdistanê bihête kirinê. Bes mebest yani heger ez hizrek adî bû bo vî babetî. Mezintir. Mezintir. Ev Kurdistan Kurdistana mezin. Kurdistana me heger bibîte nimûnek li Kurdistana Îranê, bibîte nimûnek li Kurdistana Tirkiya, li Sûriya, ev jî ev jî dê tirsek li dev dewletên dewrûber, taybetî dewletên herêmê Iraq û em bêjîn Tirkiyaya ev e tirs ji vê çendê jî hatiye ku ev pêgehe pêgehê Kurdî berfireh be bîte modelek li deverên wan jî peyda be. Tarîxê de ev e gelek cara peyda bûye. Yanî bo nimûne bo çi dijî serhildana Şêx Mehmûdî Tirkiya rawestiye? Çunke tirsiya neke ber bermayîkê tu yan bêjin ser pişkê tu biçine Tirkiya jî. Bo çi Iraq gelek cara serhildanê Tirkiya tirsiyane hizir kir ku dê rabtek hebît yan dê rêkeftinek hebît navbera. Ev e jî êşê me yê serekî. Heta nû ev serhildan û ev pêgehê Kurdê vê hatîne hemî herêmî ne. Yanî ew serhildan û şoreşê Kurdê vê hatîne encam dan li Kurdistanê li hem parçê Kurdistan hemî herêmî ne îtarekî da peyda bûne. Ne bizava siyasiya Kurdî dikevin da nûke da daxwaza wê çendê nakin ku Kurdistaneka mezin bête dana. Tenê îtarekî da. Rengê ev e bo vî wextî hêj tazî bît. Bez li paşerojê ez bînim hêdî hêdî hizra siyasiya Kurdî dê berhev berfireh bît û dê behsê Kurdistana mezin kir. İnşallah. Doktor, hatina em bêjin vê dîmayê ku hêzeka Tirkî bû derdorên mîsel ku li bere bête akincî kirin û nava herêmê de hatiye birin. Tu dibînî ku ev e wê çendê radigihînît ku careka dî dê wîlayeta mîsel vegerîte ve bo Tirkiya yan jî ev e dê harîkariyek bît bo hêzêt Kurdî weko ku gelek welata harî me kirî ku heman dem da me jî pêşmergê xwe firê kirî bo Kobanê. Kobanê. Ca ev babete babetekî pitir yê siyasî ye. Belê. Û taybetmendiya min taybetiyeka dîrokî ye. Ez dê kengî şêm şirovekî deme vê rîdanê piştî wextek bi ser ve biçî. Belê. Belê. Bes heger tu bêjî wek Kurdek, Belê. wek Kurdek çunke em Kurd hemî bûyne siyasî. Belê, belê. Ez wê hizrê dikim rast e Tirkiya mesalih li vê deverê hene, mesalih li Mîsilê hene. Sala 26ê Mîsilê ji dest hatiye standin hêjta tu yê xewnê da. Erdogan hêjta tu hizrê da dijît wekî hindek dibêjin. Ku dê împeratoriyeka diya dewleta Osmanî danî dê erdê xwe bir eve nexşek bît ji nexşê wan yan hizrek bît yan harîkariyan bijîn eve ser wî wî babetî dizivrît ew hevrikiyat navbera van dewletên zilhêz wekî Emerîka wekî Rûsya eve girêdayê vî babetî ye. Yan renge nexşekî nexşek bît ji nexşê dewletên dijminên Kurda bo peydakirina kêşên Kurdiya bi taybetî heger tu vê muqarenekê girêdê li gel nehêlana yan esmanê Kurdî û nehêlana firokên biyanî bêhne Kurdistanê yan girtina esmanê Kurdistanê ev ev hemî ev pizra min ev rîdane hemî pêk ve girêdayne ev hemî nexşeken yan Kurdistan ketiye vî nexşî de Kurdistan dê tûşî gelek van van giriftariya bît ez ez wê teweqeê dikim ku ev ev giriftarî ev kêşêt bo Kurdistanê peyda dibin. Ev hatina bo nimûne Tirkiya, ev hat bo nimûne girtina esmanê Herêma Kurdistanê. Ev hem yek ji wan yek ji wan hevrikiye û hevrikiye di navbera her du bijîn her du tewerê mezin ku Amerîka û Rûsya ya. Ev em çi bêjin laibêt esasî ne di gorepanê de. Laibêt dîm çêdibît Îran bît, çêdibît Tirkiya bît, heta çêdibît hindek cara Kurd jî yarîkerek bin di vê deverê de. Ez bînim ev ev giriftariye di hêjta peyda bin. Zor can. Doktor, em ê bêjîm kurtî û puxtî yanî vê gavê bo halê hazir ya fere Kurd xwe bi kê ve girît ev hêzên hemî hatîne vêrê ku dîrok careka dî li ser me nezivrîte ve û me em bêjîn bi xeletî li qelem didin. Ya fere em çi bikîn? Em elaqata xweşkên gel eva hemiyet hatîn, hemiya li xwe nêzîkeyn yan jî em layenekê bigirîn ku ewî layenî bikeyne sultan li vêrê bo demekê yanî me îtîfaq gel hebît ku heta vî wextî tu dê gel me bî berjewendiyê te vene berjewendiyê me jî evene. Em çi bikeyn? Em destê xwe pavêjîne gel kê de? Rastî Kurdan li gel van hemî dewleta em şên bêjîn serborek heye. Bîtin şerenîxek dî ma li vêrê çêbî sera vê çendê yanî hemî hatin û lêk şêlanek çêbîtin. Kurdan serborek heye li gel Rûsya, li gel Emerîka. Kurdan bizava siyasiya Kurdî gel Emerîka serborek heye, gel gel Rûsya serborek heye. Pizra min heke em vegerîne tarîxê, tarîxê baş bixwînîn. Û ev ev tecribê li gel Rûsya, li gel Emerîka, li gel dewletên zilhêz pîrî bihêne xwendin dê gihine encamekê wê çendê Kurd mifayî ji van her du bi taybetî çeperekî ji van çepereyan çeperê Rûsya yan çeperê Emerîka werbigirî dê baştir bî. Ez bêjim ku ev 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 guhorînê nûke peyda dibin vê deverê Kurd jîrane teamulê li gel gel van van babeta bihênekirinê. Çunke çêdibît renge xeletiyeka yan şaşiyeka biçî wî bîte encamê karîsekê. Ji ber hindê jî em bêjîn jîrane teamulê bête kirinê. Berî nûke ka me çawa teamul gel kiriye tarîxê de bizava siyasiya Kurdî, rizgarîxwaza Kurdî çawa teamul kiriye. Bêguman heman çêdibît nefsê nefsê siyasetê beramberî Kurd e. Bes ka dê Kurd çawa mifayê ji van re bînin ev ya giring e. Zor can. Doktor, dayê me berev dîmahîkê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu çê kerem key. Spasiya hewe dikim. Bi rastî min peyva min ew e ku dîrok baş bête xwendin. Çunke wekî me gotî xwendina tarîxê, xwendina dîrokê ne xwendina çîrokê ye. Yanî em çîrok em tarîxê nexwînîn wek çîrok mucered bo bo wextî. Hizra min girîngî bi tarîxê bête danan. Çunke di tarîxê de me xeletî hene, tarîxê de me şikestin hene, tarîxê de me serkeftin hene. Dîrokê de me gelek xalên baş hene, me gelek xalên reş hene. Em hewl bideyn evan xalên reş spî keyn û ev xalê spî spîtir lê bikin. Bo yê çendê bigehine armanc û armanca me hemiye ew e ku dewleteka Kurdî hebe. İnşallah. İnşallah. Doktor zor zor spas cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê heweye rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xeleke kadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.